Bînerên têja û Xweş TV, silav û rêz, ev e bername li dûra we dê te pêşkêşkirin. Ev rûke em dê babetekî vekîn, ew babet gelek gelek yê giring e. Ev e ew kesên bi sala û heyva dikevine van sinûra ta ku bigihine Ewropa. Ew jî eger tu bi saxî gehiştiya Ewropa. Min û hewe hemiya gulê bûye. Bi sedehan xelk di van deryadayê dimirin û bin av dibin, kes Xemê nîne heçiyê çûy ji kîsê xwe çû. Çend zarok ev rike bi rêkê ve dimirin û egerê wê em dayik û bav în, em berê wan deyne va rêka. Eger tu bi saxî gehiştiya Ewropa, ji nîka veca hindek mirinê dîtên. Bo nimûne, eger tu mafê penaberî li vê rê wernegirî, Ew mirine. Eger te xanî û cihek lê nebî tu lê bijî, a ew jî mirine. Li Ewropa ne tenê em Kurd ev rike qesta wê re dikeyn û ne tenê em Kurd dema digehîne Ewropa piştî çend heyveka û vija peşîmanî dest pê diketin. Em tenê peşîman nînîn. Ev rike xelk li hemî cîhanê qesta Ewropa dikin dema têne vêrê ew ji her wisa gelek peşîman dibin. Dibêjin me nezanî Ewropaya wisa ye. Piştî digehine vêrê şinîka vêca peşîmanî dest pê diketin. Ew kîj kes in? Ew kes in dêne Ewropa û mafê hey daxwaza mafê penaberiyê werbigirin û ji kîj welata divêt hatibin. Ewî kesî Kurt û Kurmanc mafê hey daxwaza mafê penaberiyê biket eger jiyana wî bi rastî jî metirsiyê de bît. اولادي كمان نفس الشيء مو بس انا ها اولادك كمان هون كمان موجودين. اولادي كلهم رفض كم اطفال عندك؟ عندي اربع اولاد والاربع اولاد كمان رفض. Bo nimûne, welatê me Kurdistanê tiştek ji van nîne. Kurdistan ya tena ye û ya bêdeng e û 100 cara ji va welata xweştir e. Dema tu tê Kurd daxwaza mafê penaberiyê dikin nadene mirovî. Çiku zanin Kurdistan çend ji vara êmnahiya wê, jiyana wê, xelkê wê çend azadaneyê dijît. Û dema tu dihevêrê jî zanin me Kurda Kurdistaniya heye. Kurdistan welata gele gelekî xweş e. Û li welatê me çi arîşe lê nînin da ku ev rike em welatê xwe pêlîn û bêne vara daxwaza mafê penaberiyê bikîn. Sûriya welatek e gelek gelek nêzîkê Kurdistanê. Sûriya hîn dizanin bûye cihê şerekî, şerê mezin gelek welat ev rike li vî welatê yanê şerî dikin. Min hizir dikir her kesekê Li Sûriyeyê bête Ewropa êkser Ewropa mafê penaberiyê didenê. Piştî dîrçûna me û em dîr çûn derket wisa ne. Gelek Sûrî xelkê Sûriyê bi xwe ne û belge jî hene li vêrê mafê penaberiyê nedayê. Anku îqame nedayê. Dayên pitir di me bigehin wî maf nîne li vî welatî bijîtin. Mamoste Adnan Xelef yek ji wan kesan bûye ku ev rîke ji Sûriyeyê hatiye. û li Swîd dijîtin. Lê bi rastî jî jiyanek gelek gelek ya nexweş e borandî. Lê bi rastî kesên wekî wî, mamostayên wekî wî ku kesekî roşenbîr e, ku kesekî bi rastî jî dema hatiye Swîdê kêzî wî jî kêzekî siyasî bûye û bi rastî jî mistemsî jî hene cenabî wî. Lê îro em ê bi erebî bi mamosta re baxivin da ku ew pitir baştir min bigihîtin. Meşkûrîn le ketîr. Li destpêkê em gile spasiya te dikin ku tu dê wê derê bide me û bi rastî û bi wêrekî beramberî bînerê me axivî. Piştî neh sala bêjne te derkeve. ڕێگای ئێمە ئەوە نۆیەم ساڵمە لە سویدم قبوڵی پەنابەرەتیم وەرنەگرتووە بەڵام ناتوان بمگەڕێنەوە بۆ سووریا هۆکاری قبوڵ نەکردنیشم ئەوەیە خێزانەکەم خەڵکی بۆسنیایە. پێنج ساڵە لە ژنەکەم جیا بوویمەوە، بە تەنیا دەژیم، قبوڵ ناکەن ئیقەمام پێ بدەن، بۆیە پێم نادەن، چونکە دەڵێن تۆ ئێستا پەیوەندیت بە بۆسنیاوە هەیە، چونکە خێزانەکەت خەڵکی بۆسنیا بوو. دەشزانن من یەکێک بووم لەو کەسانەی هەر لە سەرەتاوە لە ژێر دەستی ڕژێمی سووریا هەڵاتم و هاتم بۆ ئێرە. Hîn jî kesên destpêkê bûn ku li dijî rejêma Sûriyeyê rawestiyan. بەڵێ ئێمە لە سەرەتاوە داوای ڕووخانی ڕژێمی سووریامان کرد. من خۆم بە تەنیا نەبووم، بەڵکو هەموو گەلی سووریا هاتنە سەر شەقام و داوای ئازادییان دەکرد. لە کۆتاییەکاندا ترس لەسەر ژیانمان دروست بوو، بۆیە ناچار بووین بەرەو تورکیا هەڵبێین. ئەڤە برافزا بۆ وی و هەر چار زارۆکی توی هاتی و خێزانا وی ژی نە جەم ویە خێزانا وی ژی خلاص بۆیە ئەڤە پێنج ساڵە بتەنێیە مەڤێتەم بە مستەمسک باخڤین نەما ژ دەڤ خو باخڤین کا تو هین ژی هین ژی بار ژ ئاخفتن مامۆستای بکەن وەلەو جامێری ژ ڕاستیێ زیدەتر تشتێک نەگوتیە. من هزر کر ڤی کەسی بەلکی شانس نەبیت مافێ پەنابەری نەوەرگرت بیت لێ دەما من پرسیار ژێ کری من گوتی چەندی دیوەکی تە هەنە ژ سوریای ڕەڤینە و هاتینە ڤا وەڵاتا مافێ پەنابەری نەوەرگرت بیت گوت ئوو هندێت هەین پزاراتا مافێ پەنابەری نەوەرگرتیە و یا گوتی کەرەم کەن دەرکەڤن ژ وەڵاتێ مە. بەڵێ زۆر هۆکاری گرنگ هەن لە یاسای نوێدا بە تایبەتی لەو ناوچانەی کە لە ژێر دەسەڵاتی ڕژێمن بە ناوچەی ئارام دادەنرێن لەلایەن فەرمانگەی هەڵسەنگاندنی پەنابەرانی سوید. بەڵام بەپێی هەڵسەنگاندنەکانی نەتەوە یەکگرتووەکان و ڕێکخراوەکانی دیکەش، سووریا وڵاتێکی نائارامە، بۆ نموونە ڕێکخراوی مافی مرۆڤ و ئینفۆی نەرویجی دۆخەکانی سووریا زۆر بە نائارام هەڵدەسەنگێنن. Danpêdanên te anku kêzê te siyasî bûye û tu mafê penaberiyê nawergirî. Hindek kesê dî hene kêzê wan ne siyasî ye û mafê siyasî werdigirin. Ev e çi arîşe ye? ئەمە دەمێنێتەوە دەتوانی ئەم ئەو گوتەیە بە فەرمانگەی کۆچبەرانی سوید بڵێ هەموو ئەو بەڵگەنامانە ئەوە دەسەلمێنێ کە هی من سیاسین. یان من وێنەی کۆنگرەکان و لێرە خۆپیشاندانەکانم لەلایە کە دەردەچوین لە تورکیا کاری پێ دەکرێت کۆمەلگەی دیموکراسی هەموو ئەو لایەنەی کۆمەلگەی سووریایی تێدا ئەمە کۆمەلگەیەکی مەدەنیە کە سەر کە لایەنی چەکداری و ڕێکخراوی دیکەی تێدایە هەموو دەڵێت من مەدەنیم دەڵێن بەخێر بی. کۆمەڵگە مەدەنیەکان بە ڕێکخراوی خۆی دادەنێن. لێرە لە سوید باوەڕیان نەکرد بەمنیان گوت پارێزگای حەسەکە کە پێنج ڕۆژ پێش ئێستا بڕیاریان دەرکرد بمگەڕێننەوە بۆ سووریا بڕیارەکە دەرچەوەی بمگەڕێنەوە بۆ سووریا گوتم ئەگەر بمگەڕێنەوە کێشە نییە بەڵام دەیانێ پێم بڵێن حەسەکە سەلامەت نییە بەڵێ دەیانێ بمگەڕێنەوە دەرم کەن. نوکەت بژنە تە ڤێ تو دەرکێ بنە پشت چاوت دەرم دەکەن و دەمگەڕێننەوە. ئیذا شخص لە ئەوروپا یان ژی لە وڵاتێکی ئسکەندەنافی ئەگەر تە ئیقامە نەبیتن دێ ژیانیا چاوا بیتن و تو دێ شی ژی؟ بە هیچ شێوەیەک ناتوانێت بە هاوڵاتی پلە پێنج دادەنرێت. بێنرخترین شت و لاوازترین ئەڵقە لەلایەن پەنابەرەکانە کە ئیقامەیان نییە وەکو من. من لاوازترین ئەڵقەم ئێستا لە سویدم. من مافم نییە لە خانوو بژیم، مافم نییە، بەڵام بۆ لایەنی تەندروستی مرۆڤ ڕاستگۆیانە بڵێت ئەگەر نەخۆش بیت چارەسەرت دەکەن، بەڵام لە شتەکانی دیکە خۆیان بە هیچ شێوەیەک بە بەرپرس دانانێن، ئەوان بەرپرسیار نین لەسەر بژێوی ژیانیان. زۆر سپاس مامۆستا ژوان کەسا بوو بڕاستی ژی ئیرۆ دەبێت ئەم ڤان کەسا ببینین ئیرۆ ئەڤ کەسن کو بڕاستی ژی ڕوشەنبیر و کارێ وان و خەباتا وان وسا بساناهی دەما تێنە ئەوروپای ژی ئاریشند خو بوان بڕاستی ژی دبێژن باوەر ناکەن ئێ دەمای باوەر ژی نەکەن جامێری دبێشت من چمە سووری بە سەر مەسولیەتەوە نە ئەم سەر مەسولیەتەمە ناچەوێری. ئەم ژ وڵاتێ خو دیر کەتینە و دەمام تێ نەڤێرێ مە دڤێت مە نەڤێتن دڤێت دگەل ڤی کلتۆری خو بگونجینی و دەمام تێ نەڤێرێ نە ئەم خارنێت وانا نە ئەم بازارێت وانا نە کلتورێ وانا نە ژیانا وانا نە رابوون و رینشتنا وانا ئەم پێ رازی نابین و ئەم ناگونجین دگەل وان. بۆ نموونە ئەم چوینە بازارەکی بازارەکە تو هەست پێ ناکەی ئەڤە. Almanya ye. Li vêrê Kurdêt me navê welatî ra dikin. Yanî bo nimûne kompanyayeke yan her ciheke dê veketin navê kete Kurdistan yan navê kete navê paytextê me yên ciwan wê Hewlêra wisa ya ya şirîna ber dilê me Kurdan e navê Hewlêrê ra dikin. Ev bazarê henê bazareke hemî Kurd û Ereb in. Wekî bazarê me hatîne çêkirin. Çavê min tiştekî ket. Zêringir. Zêringir ew kesên karê zêrî dikin. Zêringir çi dikin vêrê? Qayişê zêrî çi dikin vêrê dikana zêringirî? Min ez tireke tu bê Ewropa li vêrê jî modela zêra dê namînî yan jî Ewropî ev ê li Ewropa jî hez zêra nakin ne wekî Kurdistanê ne. Lê dikanên zêrî Bo nimûne, min li gelek ciha dîtin, bi taybet vê cadê li Dusseldorf a nûke em behs bawe kirî ku dikanên zêra hene, wekî dikanên me yên zêrî li Kurdistanê. Lê bêrê hindek tiştên wan yên ciyawazî heye. Bo nimûne, dikanê li min naveke in, heta ez dergehê diqutim. Bo nimûne, şinîka. Ew jî ew jî ji ber ku êmnahî vêrê gelek gelek ya giring e. Silav û rêz, çawan in baş in? Çawan in baş in? Ez te binyasê navê te bi xêr? Elî ye. Elî, tu çawan î Elî, tu ji ku derê? Ez ji Efrînê me. Ji Efrînê, Zeytonê Efrînê. Zêrevan çawan î bira? Silav û rêz, çawan î birayim? Zêrevan ku li vêrê kar diket, xalê min navê kir Ehmed. Ji Zaxoyê. Rojavayê. Ji Rojavayê tu jî. Hey maşallah. Lê bi rastî jî em Kurda vêrê de gelek dibînin Zêrevan. Gelek baş e. Min tiştekî ciwan û ciyawazê hey. Min vêrê mişteriyeka de şînder de gê bû vekin. Ez ok Aa, dikanê naveken heta ku kak Zêrevan hîn dikanên xwe dergehê we girtîne dikanên hewa dergehê wan girtîne taybet yê zêrê ji ber ku vêrê gelek arîşe hene. Emaneta vêrê ne weke Kurdistanê rast e. Yanî vêrê vêrê emanet nîne dikanê wa 24 saet dergeh. Emanet tê hey bes teqrîben xelkekî gelek mişekilê tê de. Teqrîben Mistemir vekirina dergehê cihazî ye. Ber dergeheke me dît gelek şebab bina nevî dîne an. Dergehê bi venakin. Gelek gelek baş e. Li vê rê kak Zêrevan min hizir dike ke çima Ewropa bijîm an ku Kurdên me li Ewropa dijîn xilas hema hezêra nakin dibêjin ma ne ax neke dokê dibêjin Kurdistanê Hewlêrê Zaxo dibêjin êt Ewropa ma hezêra nakin. Varke kiryara zêrî li vê rê pitir e teqrîben ji Kurdistanê. Sadê no ji mişterî teqrîben Kurd e. Kurdê Rojava û Kurdê Iraqê. Sedê not ew e. Zêr jî teqrîben vêrê model hemî 21 e, modelê Xelîcî ye. Mesela Kurdê me mesela ê Kurdistanê tên ê Rojava tên. Navê me jî heye ê me li Sûriyê navê me ji malê qedemê ne. Navê me ew derê pir me kin em li Heleb bûn. Ê daxa tên milet vi derê dibîsin em li vir li tên ji cem me dikirin zêr û vi derê navê vê mehelê jî heye Kurdi di Iraqê ê Erbîlê ê Silêmaniyê Zaxo hemî tên vi derê û Dihokê û daxa zêr tên dikirin maşallah zehf dikirin ne wek miletê me yê Sûriyê mesela ê me ser Sûriyê denkim li Sûriyê pir zêr nedikirîn wek vi derê vir pir bêtir dikirin vi derê meaş rind e heyat ciyan rind e û der baş e. Û pere jî tê dîndin niha li Kurdistanê. Û milet jî tim hesaba dike rokê biftilê bajarê xwe, rokê biftilê welatê xwe çêbe. Yanî wa hesab nadikin milet. Bes ino ciyan xweş e û şixul jî baş e li derê niha. We çima çima Dusseldorf hilbijart? Kurd hemî vir zehf in. Li derê li Kölnê heye, li Bonnê heye, li Dusseldorf. Em jî li ortê yên diyan Essen. Em jî li ortê hemiyan e. Ev mîna mîna sentralekî ye, sentrumekî. Asîmên Nordwestfalen e. Bi rastî jî min Almanek li virê nedît ya heta nûke. Cadeyeka geleka dirêj e nêzîkê çar pênc kîlometre ye. Tu Almanekî nabînî. Ya ji min ve ez hatî me niza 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 ev Almanya zehmet nebît. Em Almanyayê ne. Tu li virê Almanî bibînî. Heke yeke wezne der tu bînî jî ne Alman e. Sadîsan ne Alman e. Ez ji wî re heta me verê bar bike min a silav kiriye 50 mirova 60 mirova çawanî bismam se sere min çawanî başî xweş e bes yanî çavmelwe bî dest qurban. Çavemîne saxî. Wextê ez Kurdistanê min hezir kire çî tişta Ewropa hezêran naketim. Ma nê we digotin. Gotin êd Ewropa hema di basîtin hemî tişta razî dibin. Kurd mal vêrê jî heşindê dikin. Di nava vî bazarî de em hatîn û çûn. Gelek bazar min dîtin. ya ser çêkirî Hewlêr, Duhok, Silêmanî bo nimûne. Bê xwaringeha henê gotî Kurd belkî gelek mal dixwe xwarinê nexwin têne vêrê dixwin. Taybet wan genca û gencên ku ketine kampa kes nîne xwarineke Kurdî bo çêke têne vê restoranta henê dirêne xwarê. Çunke xwarinet Almana bo wan nedixweş in. Serdar tu çi şolkê li vêrê? Belê ez şefê xwarin çêkirinê me. Xwarina xwarina kebab an jî xwarina bo nimûne avko birinc û tiştê wisa? Her hemî tiştek e. Gelek baş e. Bo nimûne di di Li Düsseldorf li Almanya restorant gelek hene. Lê bi rastî jî dema em dibînin ku restorantek navê welatê me, navê bajêrê me, navê paytextê me Kurda li ser bît gelek xweş e. Xelek çend ji xwarina we hez dikin, ji xwarinên Kurda çend hez dikin? Wekî em ê dizanîn ji hemî Elmanya de her yeka bi navê welatê xwe çêdike. Em jî paytexta şîrîna xwe ya Erbîlê hene. Navê ne paytexta Erbîlê yanî bi navê Erbîlê re û yekem Restorantê kurdî ye di vê deverê de yanî Nordrhein-Westfalen bi taybetî şarê Dusseldorfê û xelkî pêşwaziyekî germ ji me dikin yanî bi rastî dên xwarina me xweş dibînin û hene zilamê wî tune û hene pîrekê wî tune û dên li virê xwarina kurdî ye xweş dixwin yanî. Erê gelek baş e. Xwarin wisa tu nikarî li Ewropayê her dem çi bikî. Çunku hemî li ser karê xwe ne. Ev xwarina kurdî bo nimûne wiha qozî ye waniye. Yanî qozî dibê şixulê sê çar saeta ye. Bele. Yanî eger ma restoranteke wisa xwarina wê hazir hebe tu çi bixwî? Bêguman yanî te dizanî xwarin jî wekî eşq waye. Wextê eşqê te hebû ji bo welatê, eşq xwarinê te jî tamê welatê jê tê. Yanî em jî bi tamê welatê xwarina çêkin û xwarina ji bo mêvanê xwe çêdikin û ji bo dost û hevalê û kurdê perandê evê welatê Em ê yanî bi dileka şîrîn, bi ruheka şîrîn a kurdî ye xwarina çêkin û rast e zeman dixwaze bes yanî em jî yanî hez ji karê xwe dikin. Gelek baş e. Tu ji ku derê? Ez Kerkûkî me. Aa Kerkûkî. Ya ma Kirmancayî baş in zanin. Rastî jî Kerkûkî li vir in, Kirmanc li vir in, Badînî li vir in, Soranî li vir in. Bele em ji Iraqê muwehedî wek Iraqê muwehed e. Ji Zaxo heya Faw em hemî zimanek tê de ye û hemî qewmek jî tê de ye. Kî gelek tên vê derê? Wellahî kurdê me gelek Kurd hemî kurd kurd hemî tên ha. Yanî gelek cara ke min vê xêzaneke kurda bibînim şembê yekşemba vê ra tijî ye hê kurda xirar vê rê bînî. Xweş e ha ên zanin. Weyî ne? Belê ez ê wisa famîlya kurd ereb tên kurd tên xelkê elman tên yanî Min elman dît qozî xar. Û elman her tiştekî dixwe her tiştek xweş bê dixwin yanî tiştê xweş her kesekî dixwe her însanekî dixwe. Nanê germ û nerm li vê rê gelek zehmet e. Bele taban zehmet e Ewropa ne wek Li hemî restoranta nanê germ nîne. Nîne. Li hemî xwe ew cihê nanî çêdikin ev nanê wisa nanê tenîrê nîne. Nîne. Yek zehmet e ev nane. Ayne. Gelek baş e. Bu nimûne xelk têne vê rê çi behsa nanê evel dikin, çi behsa nanê kurdî dikin. Nane xerîb e yê kurdî ye li vê rê Ewropa ne wek def me ve li welatê me li vê rê kêm e gelek. Wan di bajara Dêsehkê yek caf nane nîne. Bo nimûne li Dîsseldorf ev e tenê ya li vêrê heye. Ev ê kurdî tenê heye. Bes bo nimûne em tiştekî ji bîr nekein gelek cara ke nûke navê Hewlêr wera kiriye Erbîl. Hewlêr. Yanî navê paytextekî wera kiriye. Yanî hê jî divê vî navê henê parêzin. Yanî weyne nanê wê la bît kebaba wa la bît weyne. Em ê tişma vê law bi çiku me ew navê pîrozê deyna ser. Erê dê. Gelek cara tên vê ji ber nanî tên an jî ji ber kebabên çiku li hemî dira met'emê heye bes ev xwarine û ev nane li hemî dira nîne. Mesela keb doner hemî li dira heye bes kebab û qoz ew tişte nan yê kurdî li hemî dira nîne. Wekî xwarina mala ye yane. Taban ya mala ye eyle bilo erê wala çi lê bike. Ostayî wa min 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 amilekî baş im, karmendekî baş im. Bi xêr hatî li xizmeta. Saet çend e saetê amilekan lêre? Lêre Giran e? Giran e çon? Almanya ye, Ewropa ye. Erê de giyane pê man bile ew tama wekû tamî Hewlêr û Silêmanî? Eynen tam, eynen giyane. Eynen bes goşteke hî Almanya ye ne hemû tameke her wekû wê waye. Ey zor baş e. Lêre xweş e ke hezekê Soranî qise bike Soranî lêre hen. Badînî qise bike Badînî hen. Wanî ye? Saet çend bû saet çend êwe îşekin li Almanya? ئێمە سەعات دەی بەیانی دوکانەکەینەوە تەقریبەن 11 هەموو شتێک حازرە هەتاوەکو 11 شەو. 11 شەو؟ زۆر باشە وانیە؟ یانی خەلک تا 11 شەو هەموو ڕۆژێک وا دێ؟ هەموو ڕۆژێک تا 11 شەو میوانمان هەیە بەڵێ. گەلە باشە. کەبابیش کەبابەکە دەبێ زۆر چۆن بیت؟ ئەگەر تامەکە خۆش بیت دەبێ چۆن بیت؟ دەبێ چۆن بیت مامۆستا؟ ئەبێت لەبەی مەڕ و دووگی تێ بکەیت ئا گۆشتەکەی و مەسەن گۆشتێکی ناسک و جوان ئەسڵی بێت ئا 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 ئی تەزویر نەبیت. ئا هی هی مەڕ بێت هی گوێرەکە و مێرەکە و شتی تیا نەبێ. Eger mirov zigurt bît li Ewropa bi rastî jî digelek birsê bînî. Taybet eke te xwaneka wekî ya dayikê me Kurda, xişkê me Kurda bixoy gelek gelek ya bi arêşe û ya bi zehmet e. Ji war zigurt e. Di behsî xwarina bo min ket ka li vêrê ya çawa jiyana xwe diborînin? Çend sal e li vêrê ye? Rast e gelek bi xêr hatin ser ser û ser çava. Rastî min deh sal e li Dusseldorf heyat jiyan dikim. بۆ ئێمەی گەنج تۆزێ خواردن دروستکردن قورسە چونکە لە بەیانی تا ئێوارە تا درەنگانێکی ئێوارە شەش و حەوتی ئێوارە من لەسەر ئیشم وەختێک ئەگەڕێمەوە ماڵەوە هیلاکم تەعبانم تاقەتم نییە خواردن دروست کەم ئەم برادەرەش مەتعەمێکی کوردی ئەربیلی بۆ ئێمە دروست کردووە لێرە خواردنێکی دەرەجە یەک خواردنێکی کوردی پاک. ژیوار ئەوروپا کە لە کوردستان بووین وەکو وەکو خۆی بوو یانی ئان ژیانی ئەوروپا تۆزێک زەحمەتە یانی سانایی نیە ئاسان نیە برا. ژیانی ئەوروپا بەڕاستی بۆ هەندێک زەحمەت نییە بۆ هەندێک وەکو ئەڵمان دەڵێ einfach ە بەڵام بۆ هەندێک زەحمەتە بەڵێ بەتایبەتی بەتایبەتی بۆ ئەوانەی گەنجن زگورتن زەحمەتە دەرەجە یەک خوارن دروست کردنە خواردن زەحمەتە لەم لەم وڵاتە خواردن دەست ناکەوێ. بەڕاستی خواردنی خۆش نییە خواردن مەتعەمی خۆش نییە. Ez li ser vê cadê hatim min Hesen û Xalid dîtin ku birayên me yên Êzdî ne. Pêkve jiyan gelek gelek ya me def me giring e. Tiştekî gelek ciyawaz e def min. Êzdî gelek di vê rê û li Hanover kî rê dijîn gelek? Bi erebî tir vê rê ne li Hanover, li München, Oldenburg, Stuttgart, Köln her bajargê Elmanya Êzdî lê gelekî zaf in. Gelek zaf in. Maşallah. Gelek baş e. Bo min behsê pêkve jiyanê bikin. Kak Hesen li vê rê Pêkvejiyan ya çawa ên Kurd çawa êko du diparêzin, çawa ti keyliya we digel êko du e. Bo nimûne arîşek me Kurda hebît hînê mî çend xul êko du dikene xudan nebe gelek ya giring e. Têkiliya me hemî bi derê metelen li dev Elmana ferq nîne Kurd bit, Êzdî bit, Bisilman bit hemî pêkvejiyan hemî halê wan hemî êk in. Pêkvejiyana vê rê Çi heye metelem çine taziya dawetên xweş e çeyxanet hene malêt êzgiya hene malêt kurdayet hene Helkeftin kurda hene. Helkeftin hene Newrozên sersalên em çine devê gudin. Gelek baş e. Tu bi xwe ve çend sal li vir dijî? Ez xwe ez hewa sala 2009 vê ez li Elmanya me li bajarê Düsseldorf im hewa sala 2009 ez vêrê me. Gelek gelek baş e. Û kurd hemî vêrê gelek pey dikin. Gelek pê kirin belê. Bo nimûne arîşek hebî baş in gelek û Na na vêrê gelek baş in arîşe çi mişkîle û tişte û nîn vêrê hemî vêrê halê wan halê nefsa Elman e vêrê def wan ferqî nîne bend nabêj ev tu Kurdî tu Êzdî yan tu Bisilmanî tu fileyê tu şosel def li hikûmeta Elmana nîne zanî. Gelek baş e. Gelek baş. Bes vê mirov Kurd êk dest bît vêrê. Ew êk êk bûn êk bûna me Kurda li vêrê çend çend wek hîn Êzdî çend Girîngiyê vê dide ne me gelek ya girîng e def me. Ne li vêrê rastî vêrê ew tiştekî gelekî cê xwe de rastî kurd vêrê gelek harîkariyek ku dikin û gelek destê ku digirin vêrê. Gelek baş e. Min hevalê te kak Xalid dît. Belê. Spêdê seharê spêdê seharê xwarin dixwar. Piştî hingî sê saeta çûm saet kemê ya Rebî wê heşt saet xwe meqûl e heta nigê ve piştî du saeta xilas neyê derket ew wecbeka dî. Vêga gel gel. Nûkê jî min careka dî gel birayê min xwar heve. Ya ya ez qurban Xwedê zêde ket inşallah. Min birayê xwe bes li restoranta niyasê. Ez gelek gelek xweşhal bûm. Em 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 çavekê gelekî mezin serok û serkirde me bi çavekê mezin sehtiyane birayên me yên Êzdî. Dema li vêrê jî Kurdekî dibînim û Êzdiyên me yên Almanya gelek kurdperwer in zanin camêra bi rastî jî keyfxweş, kurd şirîn in, mirov şirîn in eve gelek ya girîng e ha. Mala wa va Razî camirî ser çava. Em ê gotot xweşa da bînî. İnşallah. Ev çi cade em lê? Ev Kolneş te rastî Düsseldorf. Dema ez di nava bazarê de dihatim û çûm, min gelek Kurd dîtin. Min hizir kir ez li bazarekî û ew bazarê Kurdistanê ye. Wan hemiya bi me diyar dikir ka xweşiya Kurdistanê û ka ya vêrê. Lê kengî em vegerîn, kengî em diçine welatê xwe, xwe zîkê tu ya vekeyî bi xwe li Kurdistanê bijît.